Di mijareke din de Festîvala Helbestê ya Girsor ya 2026an li bajarê Amûdê dest pê kir. Bi beşdariya 12 helbestvanan çaremîn Festîvala Helbestê ya Girsor ya 2026an li bajarê Amûdê dest pê kir. Festîval bi amadebûna hejmarek ji rewşenbîr, kesên ku bi karûbarên çandî û wêjeyî re eleqdar in bi rê ve çû. Di nava atmosfereke çandî û wêjeyî de helbestvanan helbestên xwe xwendin. Beriya niha jî Komîteya Amadekar a Festîvalê ragihandibû ku festîval dê li girê gundê Girsor were lidarxistin, lê ji ber rewşa hewayê bo Arta Kafê li Amûdê hat veguhestin. Ev festîvala hanê min ez çê dikim me xwest em wilo roniyekê bidin vî gundê hanê. Ji ber gelek zilm û zor li gundê Kurda dibû. Ji ber ku Kurd gundê Kurda bû. Navê wa dihat guhertin, erdê wa ji wa distendin. Ji bo vînakê min xwest di riya helbestê re em karibin cihê xwe biparêzin. Helbest Ronîkê wilo ronîkî têne ser va gunda. Ser ew cihê mirolê çêbûyî dikare wînakê biparêze. Rejîmê ya berê navê kiribû Til Ehmer. Ji ber nav wîna girê sor û girê wêna sor e. Ji bo wilo min pir helbest li ser dinivîsandin. Min dî ku dikarim jê tiştekî di bikim. Ez festîvalekê çêkim û helbestvana ji seraserê Rojava û Sûriyê em wana bînin li ser bênderê vê gundê em helbesta bixwînin û em hevdu bibînin. Û rewşa edebiyet û wêjeya kurdî û helbesta kurdî jî wek dê em bi hevdu re gengeşe û nîqaş bikin. Giring e festîvalên wisa serbixwe, girêdayî çandê, girêdayî wêjeyê li dar bikevin. Nemaze di rewşeke wisa de, di civakeke wisa de cor bi cor bi pêkhateyên xwe, baliyên xwe yên xweşik. Em çiqasî karin wê kêlîka xwe a cor bi cor derbibirin, em çiqas karin bibêjin di riya wêjeyê de em vî awayê xweşik hene, ev serkeftineke ji me re, ji civaka me re, ji wêjeya me re. Giringiya wê ji du tiştan tê, ji taybetmendiya wê gundek wisa wekû Girsor Festîvalek bi navê wî çêbibe. Gundekî piçûk weke hemî gundên deverê karîbe wisa bilind bibe, bigihêje asteyekê ku em hemî di festîvala wê de beşdar bibin. Giringiya Tudiyan ji cor bi cor bûna vê festîvalê tê. A di hundirê wê de helbestên bi kurdî, bi erebî, bi suryanî. Her wiha ev komcivîna komek kesên hezkerên wêjeyê serkeftineke mezin e ji me re, ji wêjeyê re, ji devera me re.